Berî ku her karekî pêwîst e dîskekê bê navrast. Karî ji dayikbûyê Qamişlo sala 1964 ye. Wek diçe bala kar û xebata wî ya warê ziman de wêje ditir ziman û rojnamevaniyê ye. Kovara Aso bi alîkariya çend hevalê xwe du hevala Şaşvan ez dibêjim çar hêjmar jê hatin. Sala 1997 de fêrkirina zimanê Kurdî çap kiriye ew jî zêdeyî zane. Heger yek nizanibû jî kariya wê jî Melayê Cizîrî Em ê bi derfetê de mamosta. Di bilindtirîn ast de ye di helbestê de. Her wiha di felsefê de jî ne kêmî feylesûfê derdorî me ji wa pêhtir jî lê ji ber ku herêmekê de ne ku dora me dijminê me ev ê şofînî fexr û şanazî bi Melayê Cizîrî kiriba. Ji ber niha li Ewropa ziyê pê dikin lê ji ber ku Kurd i. Ê 22 meha deha roja koçbûna Seydayê Cegerxwîn bû roja mehrecana. Ji 2000 û vir de ez li zêde yekê hazir bûm bi rast. حسن أحسن التقييم ظاهر صورتي نظر دي علم الأسماء عين مرآتي نظر دي الأسماء وباطن عين مرآتي. Mebesta me ji vê şevhêrkê ew bû ku ez dengê Melayê Cizîrî bigihînim kesên Kurd ku gelek ji wa xweşik wî nas nakin. Me xwest em danasînekê bi vî helbestvanê giranbiha bidin. Hestê ku zimanê Kurdî bilind kir û xist asta zimanê derdorî me bi rastî em deyndarê kesê wek Melayê Cizîrî ne ku ji me re binyada helbesta Kurdî danî û kêşeyên ê helbestê yên Farisî û yên Erebî daxistin helbesta Kurdî ji ber wilo ê me ez li wî dinerim ku bavê helbesta Kurdî ye. Ez wek xwendevanekî Kurd û kurê mela me çavê xwe vekir min di mekteba bavê xwe de dîwana Cizîrî dîtiye. Bi rastî fikr û ramanê Cizîrî fikreke gelekî pêşketiye û zane ye û gerek ev fikra wî ne nav miletê me xweşik bela bibe û qedr û qîmet gelekî bidinê de. Bi rastî Melayê Cizîrî di helbestê wî de ez jiyana xwe dibînim û jiyana her kesê zana û xwendevan gerek cihê xwe nav helbestê Melayê Cizîrî de bibînê. Û em dixwazin ev fikraha bê belavkirin nav miletê me de, nav xortê me de, nav gincê me de.